Hajê bere xwe dime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ye Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku bawayekî rasterast bi min re da ku bêhtir rewşa bajarê Efrînê şirove û gotûbêj bikin. Mamoste Fuad dembaş beriya hemû tiştekî niha rewşa ku Efrîn tê re derbas dibe vegere derbderen li aliyekî armanckirina navenda bajarê Efrînê bi mûşekan. Di ser erdê bi awayekî meydanî baregehên grûpên çekdar jî têne armanckirin. Yanî ev hevkêşa Efrînê niha ketiye çi qonaxekê de ji ber çi ev pêşveçûnên niha hevdem li gel vegera derbideran têne encamdan. Silav û rêz. Bê guman yanî vegera miletê Efrînê ser mal û zeviyê xwe gavek gelekî pîroz e û ciyê piştgêriyê ye. Belê. Lê mixabin biryara wî miletî ye, ne biryara rêxistina siyasî ye. Yanî gelek ev rast e, Encûmena Niştimanî di daxuyaniyê xwe de dibêje bera xelk vegerin. Encûmena Niştimanî tiştekî ê pêwist ki dihat xwestin nekiriye heta anha di warî de. Tiştê hatî kirin kar nikirine bi îtîlafê re. Ew karana baş hatine kirin û îtîlaf jî biryar ristendine û zerfê dewlî û dexta dewlî ki çêbûye li ser binpêkirina mafê mirova li Efrînê wê jî alîkarî kiriye. Lê xelkê Efrînê ew ji cem xwe ve wek rêxistinê wan ê sivîl biryara xwe stendine û vedigerin reya gelekî baş e. Lê li hêla din mixabin PYD estengiya çêdike û ne vegerê re yê û daxuyaniya derdixe û ragihandinê dike û vegera wan evaya xiyaneteke û karekî nebaş dibîne û ev estengiyana ne di xidmeta miletê me de ne. Îro tiştê pêwîst xak bê milet nabe. Wexta ku îro ew milet ne li ser xaka xwe be, bû penaber, em ê nimûna Felestîniya di bala xwe dibînin. Ew kesê man li ser xaka xwe, îro xelk giş çavê wan li wan e û dibîne gav dî baş navên. Û ê bûn penaber her yek li welatekî dihisin bê çi bi serê wan hat. Em vê nimûnê deynin ber çavê xwe, divê bi xurtî Em piştgêriyê bikin wek encûmen û em pê rabin. Em çawa pê rabin? Ew kesê me yî Efrînê di qiyadatê herekê de, çi di merkeziyata de, çi di mentiqiyata de, ê li Kurdistanê ne, ê li Tirkî ne, ê li Lubnanê ne, ka divê biryar bê stendin dibê vegere û divê encûmena niştimanî li her herêmekê ofîsê xwe veke, çi li Serê Kaniyê be çi li Efrînê be û tensîqek di nabêna wan û nûnerê me yê îtîlafê hebe ji bo binpêkirinek jî çêbû direkt li ser bisekinin û çareseriyekê lê bikin. Heger îro av gav bê avêtin du sê qiyadî 10 qiyadî vegerin ji xelkê Efrînê û ofîsê xwe li wê de vekin a Encûmena Niştimanî û karekî ragihandinê jêr bive, di baweriya min de bi hezaran malbat ew ê vegerin. Nexesim îro derfetek heye ew kesê vegeriyane giş vegeriyane malê xwe neçûne çandira, çûne ser zeviyê xwe, rast e zehmetî hene û binpêkirin jî hene û ew ê bimînin jî berdewam bikin. Lê erkê me ge em di wecihê van pêvêgirina bisekinin li ser erdê. Ji ber gelek caran me me şopandiye û dayê ser tiştna ge çêbûne, dibêjin hûn di ragihandinê de van melûmata didin me. Lê wexta ge xelkê me li ser erd bin û nûnerê me li ser erd bin nikarin vê gotinê ji me re bêjin, ew ê baş li ber bisekinin û ew ê gelekî jî kêm bibin. Baş e Mamoste Fuad, vir de niha li gorî ku hatiye ragihandin, Îtîlafê biryar daye ku komîteyeke were avakirin da ku rewşa derbiderên ku divegerin bişopêne. Ev biryara Îtîlafê yanî heta çi radeyekê bes e ango di wê astê de ku bikaribe rewşa derbideran bişopêne û wan ji binpêkirinan biparêzê. Bi taybet ez vêya dibêjim, Îtîlaf ev biryar stendiye ew ê bê mistendiyê. Em li ser erdê tune ne. Nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî ê dan û stendinê direct bi Îtîlafê bike li ser erdê tune ne. Ew ê melûmatê ji me re bên, yekê telîfonekê bike meselen ji Doktor Hekîm re, ew ji Mamosta Ebdullah re, ew ji Doktor Zuhêr, wele wilo çêbûye. Ev heta vaya jê biekidî yaxî ne wilo yî vaya di elan de yekî fîsbokî nivîsandî na. Heta ge ev biryar ciyê xwe bibîne û îtîlaf têkev qonaxekê ge nikaribe tu hiceta bibîne divê em hebin. Wexta em tune bin mayî xelkê Efrînê û li gor imkaniyatê xwe vê em piştgêriyê bikin û heta ge em karibin Wek dibê munezematê însanî bibînin ge alîkariya van malbata bike di vegerê de. Em Amerîkiya bibînin, em Îtîhad Ewropî bibînin. Ino ev malbatana vedigerin û tiştek di destê wan tune yê. Yanî divê ge hinek alîkarî a merovantî wek ji penabera re tê qedimandin ji wan re bê qedimandin, pêwistiyê rojane pê bê heya li ser nigê xwe bisekine ev malbat. Heya dewra xwe yê wek divê a salê bimeşîne, zeytûnê xwe pêk bîne, darê xwe pêk bîne, ê tirî be, ê fêkî be, dikaribe jiyana xwe bike. Yani mamoste Fuad li gorî mamoste Fuad vedigere. Li gorî ku tu dibêjî vedigere tazî vedigere tiştek li cem wê tune yê. Mamoste Fuad em pê rabin. Mamoste Fuad yani wate ev komîte ku hatiye avakirin ji aliyê Îtîlafê ve Erke li ser ENKS'ê wê komîtê li ser erdê aktîv bike. Bê guman ez eyn wê dibêjim, ez eyn wê dibêjim ev biryar va wilo ye, nûnerê me hene, qiyada me vegeriya ye, îro ez nas dikim belkî deh qiyadiyê Efrînê ê ji ENKS'ê li Kurdistanê ne û deh jî û 20 jî hene li Stenbolê. Ev hene karin di du riya de Vegerin ew malbatê xwe Efrînê û sibê ragihandin bêje qîyadatê ENKS'ê vegeriyan Efrînê û vegeriyan malê xwe û ofîsê xwe vekirin dê bineribê xelk çawa vegerin. Miletê me yê vegere. Madem gi biryar hatiye her yek wê vegere têkev xaniyê xwe em vê derfetê ji dest xwe bernedin. Baş e mamoste Fuad niha em bên li ser asta navdewletî em gotûbêjiyê bikin. Yanî tevî ku derbider vedigerin ne heta niha ne Netewên Yekgirtî ne Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi tu awayekî behsa vegera derbideran nekirine, behsî behsa pêşkêşkirina alîkariyan ji bo wan nekir. Yanî bi tu awayekî mijara vegera wan nehatiye gotûbêjkirin ser asta navdewletî. Ji ber çi ev core helwêst dane? Yanî mişter got biryar xelkê Efrînê Xelkê Efrînê wek dibê muqarene kirin bin û penaber bin û şiyê de bin û zehmetiya dibînin vegerin mala xwe rehettirê çiqa zehmetî li wir hebin. Çiqa binpêkirin li wir hebin. Vî hewî biryar xelkê Efrînê daye. Gerek em îca piştgêriya wan bikin û a vê biryarê em li cem hêzê dewlî xebatê bikin. Em li cem îtîlafê xebatê bikin. Em li cem Tirkî xebatê bikin. Em li cem fesaila xebatê bikin. Alîkariya vê xelkê bikin. Çi di warê aborî de, çi di warê emnî de û parastina wan de, çi di warê ge Hinek kelem bên pêşiya wan û xaniyê wan dest wan neket divê em kar bikin ji bo karibin têkevin xaniyê xwe. Ev îja erkê me yê em gerek pê rabin. Baş e mamoste Fuad zê bêm li aliyê Şehbayê PYD jî di dirustkirina propagandayan de berdewam e. Dem û dem ji navçeyên bin destê PYD de top arasteyî navenda bajarê Efrînê têne kirin. Dibêjin ew ê ku divegerine Efrînê ew derbider xayîn in. Di heman demê de dibêje çarenivîsa ew ê ku divegerin kuştin û binçavkirina. Yanî PYD, armanca PYD ji belavkirina vê core propagandeyê çi ye? Di baweriya min de PYD xwe gelekî şaş dike. Carekê daxuyaniyek da Ilham Ehmed û ew rast bû, baş bû. Got em şaş çûn, me xelkê Efrînê derxistin. Gerek li ser wê gotinê bihata avakirin, gerek wan jî xelk bişeceanda gi vegerin ser xaka xwe û gerek alîkarî ji wan re qedimanda, bigota mala vegere em ê kiriya wî bidin heya bigihê xaniyê xwe. Lê mixabin derin a eksî wê dikin. A gi xelkê dikin xayîn gi ê vegere. Nizanim çawa berovajî. Navbêna malbatnê di çandina de û serma û germa û giş zehmetî û û di navbêna fersendek ketî destê wî wê malbatê gi vegere ser xaniyê xwe û PYD tersî wî karî dike. Te mefrûd e PYD ka bişeceanda xelk û gota vegerin û çi zehmetî hebe divê hûn bibînin lê mana we li ser xaka we ew rizgarkirin e ne ew xiyanet e. Lê mixabin ev siyaseta wê yî çewt vê netîcê didat. Baş e mamoste Fuad, eger hat û pêla vegerê bi vî rengî habe, keş û hewa wê ev bê ku newê piştevanî kirin çi li ser asta navxweyî, çi li ser asta herêmî û navdewletî û astengî berdewam bin, binpêkirin derheqê we de berdewam bin, çarenivîsa vê raperînê wê bi çi rengî bê û bi nerîna te ziyanên bi vegera derbiderên Efrînê bo ser zêdên xwe çi core pîlan hatine têkşikandin heta weke niha? Heta îro tiştê gi hatî şikenandin û tiştê gi mere berbiçav bûye, ev dora 600 malî vegeriyaye, vegeriyane xaniyê xwe, vegeriyane ser zeviyê xwe. Rast e, belkî hinek pere ji wan hatine stendin, hinek isticwab hatine kirin. Ev zehmetiyaya demkî nêzîk e, lê a herî qezenc kirin vegeriyan. Wexta evaya bibe wek raperînek xelkê Efrînê. Rojane sed mal û dused mal û sêsed mal vegere, bi rastî ew ê tiştekî dîrokî be di dîroka miletê Kurd de. Çi tê xwestin? Tê xwestin PYD alîkar be bi xelkê re vegere, ji kêriya wan bikeve, ji vê em biryarê xwe vegere û tê xwestin ji enek kesê wek min got divê rê li pêşiya wan veke û bimîne girêdayî bi îtîlafê re û mutabaa vê rewşê bike û çi kesê tade lê hat divê bar ser sivik bike. Ne wilo be miletê Efrînê ew ê hey vegere, ew ê serê 30% ew ê vegere lê gi îro ene kesê piştgêriyê bike ew ê serê 70% 80 vegere û PYD jî piştgêriyê bike ew ê milet serê 90% vegere. Fe ji îro ji tevgera siyasî Kurdî tê xwestin gikaribe piştgêriya xelkê Efrînê bike û ê piştgêriyê neke ew ê dîrokê wî bike berpirsiyar hişt ev xelkana penaber bibe. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.